Ve sibehê kolana Wall Street ya Amerika alozdare ji ber ku do pîvana borsaya Amerîkî di carekî de 1200 puan daket. Piştî rêjeya enflasyonê ya tebaxê ji ya ku dihat çaverêkirin bilindtir derket û di nava kiryaran de bû sedema fîkarên girîng. You're supposed to try to survive. Dema ku xaniye herî erzan li Phoenix $1000 hîne çawa bijîn. $1,000 a month. Buhayên berhemên xwarinê li gor sala borî ji 13 zêde bûne. Bi sedemên wek hewa, pirsgirêkên zincîra peydakirinê, lêçûnên enerjiyê û şerê li Ukrayna. Dayîka bêhêv Taylor Adams dibêje ku ew bo debara xwe pir zehmetiyê dikişîne. ما هونê çi bikin birçî bimînim divê mecbûr bûn bikirin. Rewş ev ye gelo ez keyfxweşim na lê ez mecbûrim li çareseriyê dinêrim. Di warê enflasyonê ya giştî de li gor tîrmehê îndeksa buhayên kiryaran meha borî ji sedî yek xalek zêdebûnek nîşan dide. Dibe ku ev wek rêjeyeke piçûk xuya bike. Lê aborîzan ditirsin ku ev nîşaneke ku wê enflasyon danekeve. Serok Biden jî dibêje ku pêzanînên din yên aborî yên welat bi tevahî erenîne. Economy is still strong. Aborî xurte, bêkarî kêm e, kar zêde dibin, hilbirîn baş e, ji ber vê yekê ez bawer dikim rewş wê baştir be. Li Wall Street ji zêdebûna rêjeyên faîzê bifîkare. Li bendeyê ku Banka Navendî ya Amerîka hefteya pêş rêjeyên faîzê carekê din ji 7.75 yan jî pirtir bilind bike ku ev ê jî tevahiya berheman buhatır bike.